Salvegera neha komkujiyê zê Çiyayê Şengalê derbas bû û carekê jî me ber çavê xwe dît wekî rastî jî komkujî nesekiniye, komkujî berdewam e. Komkujî berdewam e bal ku me êdî bîr kiriye çi qewimî sala 2014. Komkujî berdewam e bal ku em nihaka rex wan kesa rûdinin kê wekî gunekar bûn di nava komkujiyê Êzdiya de. Komkujî berdewam e bal ku aqa salî de emsa jî hîn nebûn ku wê rojî îzin tine def û daweta derbas kin. Rast e. Meselek heye dibêje cîkî şîn e cîkî şayî. Li wî rojî gerekî hemû cîya bal Êzdiya şîn be, şayî tine be. Em gerekî hîn bin qedir bidin cangorî xwe. Ferman berdewamek bal ku em aqa tişt navînin. Em hetanî nihaka nizanin navê mêrxasekî Êzdî Ciyayê Şengalê ku sala 2014 berxwedan dan, şer kirin, efatî ketin. Ferman berdewam e, bal ku me tiştekî nekir ku ew ferman bê sekinandin. Sisê meya heşt roja komkujiya Êzdiyayê em bîr tînin ew rojê komkujiyê û sivetirê çarê meha heşta em hemû tişt bîr dikin. Li hilbet lazim e ku em 365 roj kar bikin bona komkujiyê, sekinandina komkujiyê û tenê sisê meya heşta em bêjin ka me çi kir. Nek tu em sisê meya heşta rûnên xeberdin ji komkujiyê û 365 rojên mayîn tiştekî nekin. Û hilbet nava aqas pirsên miletiyê her wisa jî pirsên mayîn hene ku dora Êzdiya dizvirin. Em zanin ku sedan, hezaran sala miletên ku rexme jîtine hemû pirs pêş danîne ku Êzidî asîmîle bin. Propagandayekî qirêj ser Êzdiya timê hebûye û mixabinî va nihaka jî ew propaganda berdewam e. Tevgirêdayî sê meya heşt roja bîranîna fermana Êzdiya gelek televîzyonên miletên mayîn behsa wî bûyarî kirin. Em bêjin her wisa jî televîzyona Rûdaw TV behsa komkujiya Êzdiya programên başxe başxe pêş anî lê bala me kişand ser programekî kî derî keçek çawa xwe xwe didine naskirin. Keçekî Êzdiyayê ku dema komkujî ketibû bindestiya DAIŞ û bi zorê lê dabûne mêr nihaka jî li Palestînê jiyan dike. Behsa xwe dike, behsa bûyera ku serê wê hatiye hemû gilî dike temaşevanan re. Lê hilbet mixabinî ve gelekî qirêj, propagandekî ne baş hemberî Êzdiya di wî programî de em dibînin. Taybetî em bêjin ku eya nîne ew keç rastî Êzdî ye yan na. Bal ku nav, paşnav û tiştekî vekirî û eşkere tune ye. Her wisa jî ew keç bi xîcabê ve rûniştiye, ne sifetê xane ne jî. Em bêjin ku axaftina xwe de ew keç gelek car ra ji pirsên pêşkêşvanê Rûdaw TV dixwaze bersiv nede, lê çawa em zanin propaganda ew çekekî yan înformasya tomerî çekekî mezin e kîjan himberî şexsa yan jî mileta pêş tînin û ew pêşkêşvanê Rûdaw TV hemû kar pêş de tîne ku bersiva wan pirsa ji ew keçî bistîne. Noke jî tu her yanî bisilmanî may û tu nivêja dikey bi te'dayî bi te meselen dînê te guhartin yanî hêşta tu hel yanî bisilmanî nivêja dikey û dîsa jî meselen tu zanî çend te'dayî li te kir ewana meselen tu êşandî Hindek kesa belke bi navê îslamê bîtin. Yanî cihê cuda cuda tu deh saliyê zewicandî gelek bi serê te înan. Û dînê îslamê de wesa nîne yanî deh saliyê kes ne zewicînî. Yanî eva henê nûke jî hêşta tu her bisilmanî tu nivêja dikey. Ew yanî ew dînê îslam dîsa net netwafîqî yanî wisa neke wê te'dîl nebikin û heta dînê îslam ney mecbûr e yek derk yanî bikeve ya dînê îslam de xesib. Ev ney qebilandiye ebeden. Bes ji ber ew DAIŞ û wisa nekê bûn gotin lazim e yanî Heta yani heke nekete İslam da wê lê din. Ca nike bo çî bo me tu niqaba xwe navekêy tu wisa baxivî. Guneh e? Te gote min yanî mirov gel zalama peyvî dengê we heram e. Yanî çima tu mesela niqaba xwe naêxî gel me baxivî? Ez nikarim. Heram e yanî çê nabitin an jî ji ber çi? Yani çima ez niqaba xwe ji xwe nakim? Belê belê çima tu niqabê nakeyî û baxivî? Em te bibînîn û xelk te bibînît. Na ez nikarim. Yani ev tişt ne ne bi destê min e ez nikarim yani ji xwe bikim. Guneh e yanî ji ber gunehiyê yanî heram e çênabît yanî ji ber çi? A min gelek yani tişt li vê derê dîtbûn gelek yani dipencin ne ji ber dînê îslam û senekê bes gelek tişt yani dipenc bûn. Heta yani li ber me hebûn û li ber van jî hebûn dipencin bes ne ji ber dînê îslam yani ez tişta yani vê tiştê ber xwe bes ji ber yani ez xwe bihafizînim ji xelkê wan. Belê. Ez dibînim destê te neynokê te hatine yani ew dînê îslamê da boyaxê dirist e yani dirêj bin dirist e. Na, ev ne ne qebûl e. Heta li selatê wan de ne qebûl e bes Çima tu nînîkê te hatine ne? Ka nîşa me bide hatine? Çawa? Bijim neynokê te dirêj in ha? Ê rast e. Çima yanî ew yanî tu ne ji ber wê na yanî ji ber çi tu na mesela ewê dîkeyî bes ev nîqaba te ya hindî ye tu xwe diparêzî bi tenê ji ber wê ye. Eger rêkek hebîtin tu kengî dê vegerî salek dî te got heta ez zarokê xwe temîn dikem du sal dî heyvek dî yanî çawa? Tu nizanî dayika te hemû çaverê ne, malbata te hezkin vegerin. Nuke bû te digirîn yanî çi cara tu wextê gel taxvî nagirî dayika te? Na girî û gelek yanî tesirîne. Bes min got yanî çaxê ez zarokê xwe wan eman dikim de yanî gunhê wan neyê ser min de bê ez eman bikim ez nizanim îro siba heyveke dî saleke dî ez nizanim. Bes demekî eman dikim inşallah û zê. Tu zanî yanî nuke nivîsîngeha Serokê Herêma Kurdistanê Berez Nêçîrvan Barzanî heye yanî heta nuke nêzîkî 4000 herirandine de'ma wa kiriye. Yanî eger de'ma te jî bête kirin tu jî rojekê amadeyî bihêy tu mihtacî tiştekê yî pêtivî tiştekê ku tu xwe rizgar key bêyî. Min got yani tenekî dor bes ez zarokê xwe yani xas bikim û emen dikim yani çawa weke hinekî min şwara lê daye ez ê dîsa şwara lê dim û û bêjma we yani. Belê hilbet çawa me got rastî jî eya nîne ev keçikê ye, keçekê êzdî ye yan ne êzdî ye. Û hilbet em zanin ku sedan, hezaran keçên me bi vî rengî indabûyîne ji destpêkirî sala 2014 hetanî nihaka bê serberatin. Kes nizane cê wan, kî derê jiyan dikin, kê wan bi zora şûr biriye û piştra jî hilbet ew keçan êdî mezin bûne, mêr kirine. Kes agahîkî wisa duristî bona wan sedan hezaran keça tune ye. Û kesekî ha ku derdkeve ji navê wan keç û jinên êzdiya xeber de hilbet bi hêrmetî ye, bal ku vîdeoyê de jî em temaşe dikin pêşkêşvan dibêje dibe ku bi zorê te dane mer dehe saliya xwe de û te kirine ser dînê bisirmanî niha ka tu dixwazî paş de bê yan na. Helbet em zanin ku herge bi zorê şûr çûye û bûye bisirman xwastina wan mezin ew e ku rojekî paş de bên ser dîn û diyaneta xwe, ser mal û milkên xwe. Lê helbet em zanin ku niha ka ew keçana ku destê bisirmana dabin, ku destê wan kesa dabin kê wekî wana zorê biriye, nikarin vekirî ew pirs çawa wan pirsa bidin. Lê çawa me programê de temaşe kir gelek cara pêşkêşvan ew pirsa pêş datîne. Tiştekî provokasyon çêdike. Xênî wira axaftina xwe de dibêje ku dibêje neynûkê te çêkirine û tu yanî wek qirarê dînê îslamî najî. Herke te îslamî qebûl kiriye ew pirsana ne hemberî dînê îslamiyê ne. Em vir jî dikarin provokasyon bibînin. Bal ku xaxa ma pêşkêşvan destpêkê de dibêje ku te zorê birine dehê saliya te de û te zorê kirine bisirman. Û hilbet hergê kesekî bi zordarî tiştekî borc têkine serî riza dilî nikare ew pirsa na xwe ke. Xênî wira dibêje gelo tu çira pê xîcebê rûniştiye û riza diliya te ye yan wek borc e ku tu bisirmanî gerekî wisa rûnî. Yanî ev pirsên ku dora dîn derbas dibin û hetanî hîngê jî ew pêşkêşvan dibêje ku kesek keçekî deh saliya xwe de hatibû revandin û bi zorê bûbû bisirman û piştre jî ev pirsana bidin ne kêm yan ne zêde ye hergê em nebêjin provokasyon e. Belê. Her wisa jî em bêjin temaşanên hêja ku ew keçî kengê axaftina xwe de pêş tê dibêje wekî dixwaze paş de bizvire lê hilbet pirsa zaroka pêş pêşewî mane. Em zanin û helbet diqeme bîra we de jî bimîne temaşanin hêja çend sal pêş de pirsgirêkekî gelekî mezin çêbû ber wan keç û jinên êzdiya ku zarokê wan çêbûbûn ji DAIŞ. Civaka êzdiya wan zaroka qebûl nekir, ew keç û jin jî parekî wan gotine paşdanayên bê zaroka xwe, zarokên xwe. Û helbet ev pirsa gelekî mezin bû, civak parevî du beşa bû, hinek dest pê kirin xeberdan ku gerekî wan zaroka qebûl kin. Şêwrdariya Ruhaniyê jî hîngê dengê xwe bilind kir, got ku keça wê qebûl kin li zaroka qebûl nekin, yanî pirsekî gelekî mezin çêbû. Û lazim bû ku ew pirsên bi wî rengî nava civakê de çênebin ku bêne safîkirin bê dengekî mezin. Û em nihaka dibînin rastî jî ev televîzyonana û ev ragihandinana dixwazin ew pirsa dîsa paş de bînin. Dixwazin carekê jî behsa wan bûyera bikin û behsa wan zaroka bikin. Helbet çawa me got civaka Êzidiya qebûl nekir wan zaroka û cara duda ku ew pirsa pêş de bê û ew pirsa ew axaftina dîsa çêbe wê zêde ziyan bide miletê Êzidî. Provokasyonan ev pirsana kîjan wekî ji aliyê televîzyona Rûdaw TV hatine kirin.